Emîne Zikrî Nêrweyî ji malbatek kurdperwer û pêşmerge di penaberiyê de di sala 1979an li welatê Îranê ji dayik bûye. Zaroktî û gencîniya xwe li wî welatî bi ser ve biriye. 19 salî di vegera başûrê welat û ji hingî ve çavê wê li ser xebata ramyarî vebû û bû endamek çalak di nav civak û partiya xwe de. Di vê bernamê de û bi Gulistan Perwer re bîranînên vê jina çeleng tên zindî kirin. Dîsa a mîna heqîqeta wê a mîna kiçeka henî geleka giring bû û geleka bê mane me çi digotê mamê min çi digotê Seîd çi digotê guhê xwe didayê. Heta dana meytebê meyteba xwe xilas kir. Elhamdulillah gihişte derecê bala. Ya dî jî herê bi xwe de hindek cam de çîn sê sala netatîne mala xwe. Sê sala em netatîn. Yanî di salekê netatîn. Em me hemî emrê xwe digel pêşmerga dikê, digel Mela Mistefayê Rabat me di çewê dî jî nekê û wextê em tatîne mal jî eyalê xwe me terbiyet kir. Mirada min e ez saetekê rojekê ne amînayê rî me xwe ew tê de nîne. An ya bi sere dana ve, an dê yekê te wê dixwaze kê ke bê dakê ez hindî min pê çêbît. Ez hez kem dixwazêt xelkî min biqetin. Hindî min pê çêbîtin. Ya dî jî ne kiça min e. Ez gelê iftixarê li Amînayê dikim. Amîna gelê kiçeka baş bûye. Gelê seferaziya bû me min seferaziya Amînayê kiriye. Ez iftixarê li kiça xwe dikim. Bo vê welatî. Lê nisbet Amînayê êkê ji wan kiçka bûye, dibîtin nav kiçka de ya takane bûye. Muhibbeta wê, viyana wê bû van çêrokêt pêşmergeyî bû, çêrokêt welatparêziyê bû, çêrokêt viyana serkêde û karîzma Barzanî ji me hemiya jî pitir bûye. Bi hukmê temenî ke ez jê meztir bûyme û û wê mutaleê ez yekî ji wan kesa bûme ke li biçîkatiya xwe li çê me te Amîna li 10 saliyê hêve yanî ev hestel dev peyda bûy demê bavê min wan behsê pêşmergotiyê dikir Bîtin neşiya wan pisyara gelek li bavê min bike lê dahêt wan pisyara li min ket. Tiştê gelekê min pê seyr jî ew çêrokê di babên wan li salet heştêya de bo gotîne ve dayê min li vê gavê dikete nimûne û dike li vî waqiî yanî tetbîq dikete bibe.